Li Diyarbekirê di navçeya navendiya dîrokî Sûrê de li dêra protestana Diyarbekirê Mesîhî hatin cem hev û pêşwaziya cejna qiyamê kirin û bawerî ew e ku Hezretê Îsa di vê rojê de ango piştî sê rojan ji mirina xwe ber bi asîmanan ve bilind dibe. Ev roj jî wek cejna qiyamê tê pîrozkirin. Berpirsê dêra protestan a Diyarbekirê Ahmed Güvener amaje kir ew kêfxweşin ku piştî 2 salan ku ji ber pandemiyê pîrozbahî sînordar bûn dîsa bi awayeke serbest cejna xwe pîroz dikin û peyama aştî û aramiyê da. 2 yıl bize gerçekten sıkıntılı bir dönem bu virüs yaşattı. 2 sal ji ber pandemiyê bi pirsgirêk bû ji bo me nedikarî li gorî dilê xwe pîrozbahiyê bikin. Îsal em bi coş û kelecanin. Cejna qiyamê ji bo me pîroz û watedar e. Bi mirina Hezretî Îsa em ji gunehên xwe rizgar dibin û bi qiyama wî jî em pak dibin. Di pîrozbahiya cejna qiyamê ya li dêra protestana Diyarbekirê hatî li darxistin de kurta konsertek hat dayîn, beşdaran bi hevra stran gotin û ji încîlê jî dua hatin xwendin. Yek ji beşdarên pîrozbahiyê Weysî Arca jî amaje kir ku kelecana cejna qiyamê hestek cawaz e û ew gelek kêfxweş e ku beşdarî pîrozbahiyê bûye. Bawer ki îro bo me peyvem divê ya îro eydî. îro bo min rast eydî. Ez vê sê rabûm mi serê xişt, mi kincê xwe tî kir, mi kincê xwe nêpaqij xwe kir, mi got min da nas û dostem êrin de hevala. Dê em kilîsê de em nav dostem dibên em xwişk û birê hevin. Ne peyvê. Dey xwînê xwişk û birê hev hene ew rast em bêkî em ser Îsa Mesîh em xwişk û birê hevin, mi got ez ê êr min da xwişkê xwe, ez ê êr min da birê xwe, ez ê êr min da rebê xwe. Ez vî awa dilêm tişev wî wî dilê xwe ez hatime derê. Sen bütün gerçekten o mazlumların sesini duyup onları kurtaransın. O zaman benim sesimi niye duymuyorsun? Di navbera dêrên Ewropa û dêrên Rojhilata Navîn de her çiqas dema pîrozkirina cejna qiyamê de nakokî hebin jî bi giştî di meha Nîsanê de rojên şemiyê tê pîrozkirin û li gorî mezheban jî ev dîrok tê guherîn. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.